Vê ekonomiyê mesela kî xilas dike? Mesela sokağa kî dibînî ku bêje wala ez têr im, ez bi rehetî nanê xwe dibime malê ya da ez bi rehetî zarokê xwe dirênim. Ka va çend hezar nifûsa Batmanê heye ji ka hema bira araştirmakî bikin ji sedî dey heb wala ji 10% na ji 5% rabê bi rehetî dikare xwe derbas bike serê mehê bîne. Ti kes nikare abê. Xelk gerçekten birçî ye. Sedem çi ye? Sedem çi ye abê? Sedem ez pêşî bêjim sedem em bi xwe ne. Sedem esnafê me ne. Esnafê me yê camêr mehê 100 milyar cî qazanç ke dibe îşçî tinin en karim asgarî ücret bidim. Ê kardeşim tu pere nedî îşçî nayê. Îşçî ya digire mêrik kevir bijdîne wê avayî derxe dibe mehê 8 milyara dê, 7 milyara dê. Ê ji xwe mêrik kirê de mehê 5 milyar kirê bide, 4 milyar kirê bide wê 4 milyarê dî wê nanê xwe bibe malê, wê zarokê xwe birêne, wê mekteba zaroka xwe derxe, wê çawa bike? Tu dişixulî? Ez dişixulim. Perê ku tu qazanç dikî, meha ku tu qazanç dikî mehane, ew meaşê te têra te dike? Wallahi ez ne di kirê de me, yan dîsa têra min nake. Yani ez ne di kirê de me, îcar ez vêga gerçekten yani hinek dibêjin ya gere meriv şikir ke, şikir ke. Tê heta kîngê şikir kî? Her kes cîkî va dixe berîka xwe, perê ku wê bidin miletê bidine îşçiya tune. Her kes cîkî va dize dixe berîka xwe, îşçiya ra pere namîne, ji xelkê ra pere namîne. Xelk ji feqîrî îdî gerçekten nizane çi bike. Wallahi ya mê yani ya mê sermana bimirin ya mê her meh birçî bimînin, ji birçîna bimirin. Artık tu yani bira xel wî hesabî bike. Ya tê xwe germ kî tê ji birçîna bimrî ya tê sermayê de sikê têr bimrî. Ya û çareserî çi ye? Çareserî gelek kes nedize îdî. Gerek kes îdî perê vê miletê nedize. Dinya Xwedê vêrgî ji meriv distînin, dinya Xwedê ez asgarî ücretlî me. Yani asgarî ücret yani însanekî ku di ji bo ku jiyana xwe bike en düşük pere ye. Ji wî bîle vêrgî ji min dikuje, ama Xwedê neke tiştek were serê min, mesela ev aile yardım, aile destek falan hene, tu diçî dibê tu ne uygun î. Çima ez ne uygun im? Dibê ê ji te muhtaçtir hene. Kardeşim ê ji min muhtaçtir kî ye? Ez nikarim îdara xwe bikim, ger ez bimirim ji birçîna qê.